Pênc ders ji serekê bacgeran. Încîla Lûqa beşa nozdan û ayeta yekê heya ayeta deha. Ez hêvî dikim hûn va gotina bivîsin. Încîla Lûqa beşa 19 û ayeta yekê dest pê dike, Îsa ket Erîhayê û di bajêr de derbas bû. Zilamek li wir hebû ku navê wî Zekka bû. Ew serekê paşgiran bû û dewlemend bû. Wî dixwest Îsa bibîne ka ew kî ye. Lê ji ber elaletê, ji ber piraniya milet Zekka nikarîbû. Çima? Çimkî bejna wî kin bû, ew qam qut bû. Îcar ew di pêşiya wan de bezî, çû ser dareke hejîran da ku Îsa bibîne, çimkî ew di wê riyê re derbas bûbû. Û çaxê Îsa hat wî cihî, li jor nêrî û jê re got. Ji kê re got? Ji Zekka re. Li jor nêrî û jê re got, Wa Zekka, bilezîne were xwarê, çimkî divê îro ez li mala te bibim mêvan. Wî lezand, hat xwarê û bi şahî, bala xwe bidê, bi şahî Îsa, bi şahî Îsa anî mala xwe. Hemû yên ku ev yek dîtin, kirin pitepit. Çi gotin? Gotin, Ew li ba mirovekî gunehkar bû mêvan. Kî bû mêvan? Îsa. Li ba mirovekî gunehkar bû mêvan. Yanî gereke nebe mêvan li ba mirovekî gunehkar. Lê Zekka li pêş hemûyan rawesta û ji Xudan re got, Ya Xudan, vaye ez nîvê mala xwe, Belê, ew li ba mirovekî gunehkar bû mêvan, lê Zekka li pêş hemûyan rawesta û ji Xudan re got, Ya Xudan, vaye ez nîvê mala xwe didim belengazan û eger min ji kesekî neheqî min ji kesekî bi neheqî tiştek standibe, ez ê çarqat li wî vegerînim. Û Îsa jê re got, Îro xilasî gihiştiye vê malê. Çima? Dibê çimkî ev jî çimkî ev jî kurekî Îbrahîm e. Ji bo vê yekê kurê mirov hatiye ku li yê windabûyî bigere û wî xilas bike. Zekka. Zekka çawa Îsa dît? Pênc dersa em dikarin ji çîroka Zekka rakin. Pênc dersa em dikarin ji çîroka serekê paşgiran em rakin. Pênc dersa em ji vê çîrokê dikarin rakin. Di dinyayê de gelek mirov hene ew ê ê ku heya aniha Îsa Mesîh ji xwe re xilaskar qebûl nekirine. Pir mirov di dinyayê de hene yê ku heya aniha Îsa Mesîh ji xwe re xilaskar qebûl nekirine di jiyana xwe de û ew mirov di xweşiya dinyayê de, di nav bingehên dinyayê de, di xweşiya û şahiya dinyayê de pê gelekî lebikîne û pir dinalin ji xerabiya ku di dinyayê de ye. Xerabiya ku di dinyayê de heye gelekî wan êşandiye. Û em dibînin ku ev mirovê hanê, dengê Xudan di hundirê wan de ban wa dike. Û va ev mirovê hanê, ê ku dengê Xudan di hundirê wan de ban dike, gelek ji wan mirova em dibînin bersîva vî dengî didin bi baweriyeke pir mezin. Bi baweriyekê bersîva vî dengî didin û dest pê dikin li Xudan digerin. Dest pê digerin, dest pê dikin li Xwedan digerin û digerin ku têkiliyek, elaqetek di navbera wa û Xwedan de çê bibe. Digerin ku navbera wa û Xwedan ava bibe. Gelek ji wan mirovan ê ku di nav xweşiya dinyayê de, di nav kar û berpirsyariya, mesûliyeta dinyayê de pê pir lebikîne. Gelek ji wan mirovê ê ku di dinyayê de, dinya, Ji xerabiya xwe pir wan mirovan êşandiye, dinalin ji xerabiya dinyayê. Bersîva dengê Xwedanê ku di hundirê wan de ban dike, bersîva wî dengî didin bi baweriyekê û tên ba Xwedan. Digerin çawa yê bigihên ba Xweda, çawa yê Xweda Mesîh nas bikin. Bi kedeke pir mezin lê digerin. Çima? Ji ber ku dîtin dûrî Xudan tarî ye. Ji ber vê yekê dixwazin ji wê tariyê birevin, ji wê xerabiyê birevin. Û em dibînin Xudan wek adeta xwe tiştekî li valayiyê nabêje, tiştekî bi sitfa nake. Çîroka Xudan bi jina Samirî re ne sitfe bû, em dizanin ku ne sitfe bû. Çîroka Mesîh bi wî mirovê êl Bêthisda ne sitfe bû. Çîroka Mesîh bi gelek mirovan re çawa gihişt wan, çawa çawa hat ba wana, çawa jiyana wan guhert ne sitfe bû. Û çîroka wî bi Zeka re jî çîrokek ne sitfe bû. Xudan Tiştekî li valayiyê nabêjî. Xudan tiştekî ji bo şê re nake. Her tiştê ku Xudan Îsa Mesîh dike û dibêje di hundirê plana wî de bû. Berê Mesîh xwestibû ku bê bê kirin. Berê Mesîh kiribû fikrê xwe de. Berê Mesîh di plana xwe de çê kiribû da ku di jiyana wî mirovî de heger Zeka bê, heger tu bê, heger ez bim, ew daxwaziya Xwedayê ku berê xwestibû, Mesîh dike, wan karê hanê dike, wan gotina dibêje da ku daxwaziya wî di jiyana te de bijî warê. Xweda bi zeka zanîbû, bi fikrê wî, bi dilê wî zanîbû. Zanîbû çi di fikrê wî de heye, zanîbû çi di dilê zeka de heye. Zanîbû ku zeka ji jiyana xwe westiya bû, ji jiyana xerabiyê a ku tê de bû gelek salan jiyana xerabî derbas kir, jê westiya bû, dixwest ji wê jiyanê derkeve, dixwest ji wê jiyanê xelas bibe. Xweda dizanîbû ku zeka rast e karê wî xerab in lê dilê wî pak bû. Dixwest bi bi kûrahiya dilê xwe dixwest ku ji wê jiyanê derkeve û Mesîh nas bike. Ji ber vê yekê Xwedan bi qest hat di wê riyê re derbas bû da ku Zekka bibîne. Da ku jê re bêjê gereke îro li mala te ez bibim mêvan. Xwedan bi qest hat wê derê. Çîroka Mesîh bi Zeka re ye. Zeka kî ye? Gerek em Zeka nas bikin. Destpêkê navî wî jê re dibêjin Zeka. Mana navî wî yanî ê safî. Safî, pak. Bi rastî karê Zeka, jiyana Zeka nadê xuyakirin ku ew mirovekî safî ye, mirovekî pak e. Safî yanî bêqirêj. Yanî pak e. Ji qirêjê, ji gemarê pak e. Jiyana wî karê wî nadê xuyakirin ku ew mirovekî safî bû. Lê di dawiyê de mana navî wî na hat cih. Di dawiyê de pakbûn, safîbûna dilê Zeka hat xuyakirin. Dema ku em dibînin ew wî çi kir? Wexta ku xwest Mesîh bibînê. Têva pîroz me re ew ayetê me xwendin dibê ew dixwest Mesîh nas bike ka ew kî ye. Dixwest bigihê Mesîh, dixwest Mesîh pê pê re bide û bistînê. Ji Mesîh hez dikir. Îcar mana navî wî yê safî Zekka mirovekî qanqut bû lê fi'lê wî pir mezin bû. Asisiyan jî wezîfa zeka çi bû? Karê zeka, karê zeka ew serekê paşgeran bû. Yanî mirovekî gelekî mirov jî hez nedikir. Ew ê ku tê bacê dide hev. Ew ê ku bê kiriya malê ji te bistînê. Ew ê ku wê bê darîbê ji te bistînê. Ew ê ku wê bê pera ji te bistîne û pir cara jî zilmêtî dike, zêde bi zêdebûn distan. Ji ber vê yekê mirovan jê hez nedike. Wek ku me got, li ba mirovan ne hezkirî bû, mirovan jê hez nedikir. Pir dewlemend bû, ji ber ku baş dida hev, bi zêdebûn ji mirova distan, neheqî li mirova dikir, lê ji Mesîh hez dikir. Û hez dikir ji gotinê Mesîh hez dikir, ji fêrkirina Mesîh, ji telîma Mesîh hez dikir. Ji ber vê yekê dixwest wî bibînê, dixwest wî nas bike, dixwest jê ve nêzîk bibe. Û Zekka di bajarê xwe de mînaka xerabiyê bû. Kene remzen li şer. Zekka di bajarê xwe de mînaka xerabiyê bû. Lê dersê ku em dikarin ji çîroka Zekka bistînin pênc ders in. Pênc dersa em dikarin ji çîroka vî mirovê ê ku serekê paşgeran bû, qamqut bû lê fi'lê wî pir bû, ji di nav miletê xwe de di bajarê xwe de nehezkirî bû, di nav bajarê xwe de mînaka xerabiyê bû, em dikarin pênc dersê ê pir baş, pênc dersa em ji wî rakin. Ji vî mirovê ê pir xerab. Dersa ewil. Ew ê nehişt ku xerabî berdewam bike û dilê wî pak qirêj bike. Nehişt ku xerabî, ew xerabiya ku di jiyana wî de bû, nehişt ku ew xerabî safîbûna dilê wî. berdewam bike û wê safîbûnê qirêj bike. Nehêlişt ku xweşiya dinyayê hezkirina Mesîh li ber wî bigire. Nehêlişt ku ew xweşiya hanê bihêle hezkirina Mesîh ji wî dûr bê. An jî ew ji bi hezkirina Mesîh dûr bê. Lê belê em wî dibînin ku wî bi kedeke pir mezin, bi hezkirineke pir mezin digeriya ku wê şanaziyê, wê şerefê bistîne ku bibe lawê Xweda û şagirtê Mesîh. Pir digeriya, pir hez dikir. Dersa di duwan jî wî nehişt ku rewşa dinyayê, nehişt ku rewşa dinyayê wî meneh bike ku were ba Mesîh. Nehişt ku karê wî û hezkirina wî ji pera re ku wî meneh bike were Mesîh bibîne û demekê bi Mesîh re derbas bike. Pir cara em hiceta dikin, dem tune ye, karê min heye, ez westiya me, serê min dêşê, mêvanê min hene. Em pir cara hiceta dikin. Em ji xwe re fetwa derdixin da ku em gotina Xwedê nexwînin. Da neyên civînê em bi xwişk û birayên xwe re perestina Xwedê bikin. Em pir cara Em em didin xuyakirin ku em westiyan in. Pir caran jî gerek em zanîbin ku di hundirê me de du tebîe hene yek dixwaze a din bindest bike. Gerek em zanîbin piştî ku Mesîh ket dilê me de me Mesîh xilaskar ji xwe re qebûl kir, îcar Îblîs şa nabe dema ku bibîne em ê gotina Xwedê bixwînin. Şa nabe dema ku bibîne têwerê dêrê bi xwişk û birayên xwe re perestina Xweda bike. Ti carî Îblîs şa nabe. Û Iblîs madem şa nabe, gereke tu zanîbî Iblîs yê pir hilpekiyan, eserata, li ber te derxînê da ku te menع bikê, tu nexwînî, tu neçê dêrê, tu mizgîniyê bela nekê, tu bi safîbûn têkiliya xwe bi Xweda re derbas nekê, yê pir tişta li ber te bikê, yê her tim qapiya li ber te bigirê, yê rê li ber te bigirê, naxwazê têkilî di navbera te û Xweda de ava bê. Gerek tu vê zanîbî. Ji ber vê yekê dema ku tu bibînî bedena te westiyaye, gerek tu hişyar bî û rihê te newestiyaye. Rih dixwazê, Bûlus dibêje, rih dixwazê lê beden westiyaye. Lê rih timî dixwazê. Dixwazê têkilî di navbera wî û yê Xaliqê wî re ava bê ew têkiliya. Gerek tu ji vê re hişyar bî û tu nehêlî ku rewşa dinyayê, rewşa bedena te te menع bike ku tu demekê bi Xweda re derbas bikî. Asisiyan jî wî guh neda rewşa bedena xwe, ew qamqut bû, guh neda vê qamqutbûna xwe, guh neda ku ew serekê paşgeran e, guh neda rewşa wî di nav milet de, milet jê hez nake, guh neda va çîrokan teva. Wî çi kir? Ew çû nav cihê ê ku gelek milet heye. Çima? Yê Mesîh di wir re derbas bû. Li wê derê milet heye, ew miletê ku jê hez nakin. Ew miletê ku mumkin e heger pir bibin li dor wî na, mumkin e wê bêşînin. Mumkin e xerabiyekê wî bikin. Wî guh neda van tiştê hene tevan. Lê wî çi kir? Guh neda van gotina, guh neda miletê ser wî çi bêjin, lê belê ew em dibînin ew beziya û derket çû hilkişiya ser darekê da ku Mesîh bibîne. Nehêlişt ku ev tiştê hanê tev jê re bibin hacizek li ber wî na ku wî menع bikin herê û Mesîh bibînê, lê belê em dibînin bi hezkirinekê beziya û çû da ku Mesîh bibînê, ne tenê Mesîh bibînê, da ku Mesîh di riya wî re, di riya jiyana wî re xuya bibe. Ne hezkirî bû di nav milet de, qal qut bû, milet jê hez nake, mumkin e milet wê bêşîne, xerabiyekê wî bike, lê belê em dibînin ew beziya, çû hilkişiya ser darekê, da xuyakirin, hilkişîbûna wî na li ser darê çi ji me re didê xuyakirin? Didê xuyakirin ku ew amade ye, musteed e. Êşekê tehmûl bike. Gotinên mirova li ser xwe qebûl bike, tehmûl bike. Tenê ji bo Mesîh di riya jiyana wî re xuya bibe. Mirov Mesîh di jiyana wî de bibînin. A pênca an jî a çara ew ê bes nekir ku tenê Mesîh bibîne, lê belê ew ê daweta Mesîh, Mesîh got ez dixwazim gereke îro li mala te ez bibim mêvan. Zekka daweta Mesîh qebûl kir. Çawa qebûl kir? Bi şahiyeke pir mezin. Tu dixwazî li mala min bibê mêvan? Bi şahiyeke mezin daweta Mesîh ji mala xwe re qebûl kir. Di peyxama Yuhena de Mesîh dibêje, Vaye ez li ber derî sekinîme û li derî dixim. Yê deng bibîsî û derî ji min re vekî, ez ê derbas bibim. Zeka derî ji Mesîh re vekir. Bi şahiyeke mezin derî ji Mesîh re vekir, da ku Mesîh derbas bibe û têkevê ne tenê mala wî de, derbas bibe û têkevê jiyana wî de. Gelek mirov hene Mesîh qebûl dikin, erê, Mesîh qebûl dikin Xudan û Xilaskar ji xwe re, lê Mesîh ne serekê jiyana wan e. Hemû tiştê di jiyana wan de ne li dora Mesîh digerê. Rast e bawerî Mesîh anî. Rast e bû lawê Mesîh, bû qîza Mesîh. Lê Mesîh ne merkeza jiyana we. Her tişt ne li dora Mesîh digerê. Hîn her tişt li dor ez çi dixwazim, ne Mesîh çi dixwaze. Daxwaziya min ne daxwaziya Mesîh. Lê belê Zeka Ewî çi kir? Ewî daweta Mesîh bi şahiyeke mezin qebûl kir. Û a pênca a dawî a ku em karin ji çîroka Zeka rakin, Zeka toba wî na tobake ji dil bû. Çima? Ji ber ku dema Zeka Mesîh qebûl kir û gotina Mesîh ket dilê wî de û Mesîh ket jiyana wî de, em dibînin Zeka li dijî jiyana xwe yî kevin, Em dibînin jiyan kir. Ewî çi kir? Ewî got, Hemû ez ê ez ê nîvê milkê xwe ez ê bela bikim. Û ew kesê hanê ê ku bi neheqî min tiştek jê standibî ez ê çarqat lê vegerînim. Didê xuyakirin ev tiştê hanê ku Zeka jiyana xwe yî kevin, jiyana xwe yî xerab jê ji devê berda jiyanek hecer îcarê derbas bike. Ez bûm lawê Mesîh. Ez bûm şagirtê Mesîh. Jiyana ku aniha ji aniha û pê de ez ê derbas bikim, jiyaneke gerek li gor daxwaziya wî bê. Dema ku Mesîh ket dilê wî de, dema ku bi rastî hat xuyakirin safîbûna dilê Zeka, Zeka nema xwest ku li gor jiyana xwe kevin, jiyana xerab derbas bike. Lê belê madem Mesîh ket dilê min de û jiyanek ecer da min, ez ê li gor vê jiyanê bimeşim. Ez ê li gor daxwaziya Mesîh bimeşim. Mesîh ew ê serekê jiyana min bê. Mesîh ew ê merkeza jiyana min bê. Her tiştê ku di jiyana min de gerek li dora wî bê gerandin. Gerek li gor daxwaziya wî bê gerandin. Ev ê çîroka ku çîrokê an jî dersê ê ku ji çîroka Zeka em dikarin rakin. Wî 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 nehişt ku xerabî berdewam bike û dilê wî pak xerab xerab bike an jî gemarî bike, wî nehêlişt ku rewşa dinyayê wî meneh bike ku were ba Mesîh, wî guh neda çîrokê mirovan, wî guh neda gotinê mirovan, wî guh neda rewşa jiyana xwe û rewşa bedena xwe û ew bi dîtina Mesîh bes nekir, lê belê wî daweta Mesîh bi şahiyeke mezin qebûl kir, a dawiyê jî toba zeka, tobak ji dil bû, tobak rastî bû. Tobak li gor navê wî bû. Li gor navê wî, li gor navê xwe xwest ku jiyana xwe derbas bike. Bi safîbûn, bi pakbûn, li gor ne ne li gor daxwaziya xwe, lê belê li gor daxwaziya xwe de xwest ku jiyana xwe derbas bike. Ev in çîrokê ku em dikarin ji çîrok ji Ji çîroka Zeka ev in dersê ê ku em dikarin em jê rakin. Ez hêvî dikim, Xweda jî hêvî dike ku ev dersê hanê bi rastî di jiyana me de hebin û ku em karîbin van dersê hanê bigihînin gelek mirovan. Xwişk û birayê min, di dinyayê de wek ku me got destpêkê de gelek mirov hene hîn Mesîh qebûl nekirine. Lê dengê Xweda di hundirê wan de ban dike, Wer ba min. Dengê Xweda di hundirê wan de ban dike, Ez ji te hez dikim. Ji bo te min xwe can fida kir. Ji bo te li ser xaçê ez mirim û di û ji nav miriya roja sisiya ez rabûm. Ji bo te ez hatim bûm beden. Dengê Xweda di hundirê wan de ban dike û gelek mirov hene dixwazin dixwazin Mesîh qebûl bikin lê dinya wa meneh dike. Rewşa dinyayê, zirûfê dinyayê. Karê wan, hecetê ku Îblîs dixwaze ku di hundirê wan de derkevin, fikrê ku dikeve serê wan de pir cara, xerabiya ku di jiyana pir mirovan de dibînin. Karê ku ji me tê xwestin, mesûliyeta me, berpirsiyariya me li hember van mirovan ku em alîkar bin ji wan re. Em alîkar bin ji wan re da ku Mesîh di jiyana me de bibînin, di riya jiyana me re Mesîh nas bikin. Em alîkar bin bi wan re da ku em karîbin bi destê wan bigirin û em wan bînin mehdara Xwedê, em wan bînin hebûna Xwedê da ku bi zelalî dengê wî bibîsin. Ji tevlîheviya dinyayê, ji xerabiya dinyayê, ji tariya dinyayê, ji wê eçqa dinyayê derkevin û werin ciyekî bi aram, bi hidû. Li wê derê dengê Xweda bi zelalî bibîsin. Rûmeta Xweda bibînin û destê Xweda bigirin û karîbin ji wê dinyayê derkevin û werin têkevin ronahiya Xweda de. Daxwaziya Xweda, plana Xweda, xiteta Xweda di heyata wa de bêjî, tehqîq bibê. Xweda dixwaze û mirov jî dixwazin. Xweda dixwaze em wesît bin di navbera wî û mirovan de. Helbet Xweda ne bi hewceyê wesîta ye. Lê madem em zarokê wî ne, Xweda dixwaze bi navgîniya me. Xweda dixwaze vê şanaziyê, vê îmtiyazê bide me. Ino me stixdam bike di heyata van mirovan de. Pirs ji me re ye di dawiyê de. Em dixwazin lê na. Heger em dixwazin, em dikarin li wê bikin. Em dikarin li wê bikin û ji Xweda bixwazin ya Xwedan me bi kar bîne, me îstixdam bike. Bêhne ku em bibin sebeba ku mirov te nas bikin. Di riya jiyana me re mirov dengê te bibîsin, te fêm bikin, te bibînin. Te ji xwe re xilaskar qebûl bikin û dengê te, dengê te ya Xwedan ê ku di jiyana wan de ban dike, bi navgîniya me ya Xwedan karîbin bi bawerî bersîva wê bidin. Em bi hev re ji piya bisekinin û em li wê bikin. Ber ev daxwaziya me bê li mêya me de. Ber ev daxwaziya me bê wexta em aniha ji Xwedan bixwazin. Dema ku aniha min lê bikin. Ber ev daxwaziya me bê. Ya Xwedan alîkariya me bike. Ku em bibin wesît navbera te û mirovan. Ev mirovî ku hîn di tariya dinyayê de ne. Lê dixwazin bersîva dengê te yî ku di hundirê wan de ban dike, dixwazin bi bawerî bersîva wî dengê bikin. Berê Xwedan em ji bo wan bibin alîkar. Berê Xwedan em ji bo wan bibin wesît. Berê Xwedan em ji bo wan bibin mînak. Da ku em destê wan bigirin wa bînin hebûna te, wa bibînin mehdara te. Em wan ji tariya dinyayê derxînin. Ji tevlîheviya dinyayê, ji eşqa dinyayê, ji xerabiya dinyayê em wan derxînin, em wa bînin ya Xwedan, wa bînin hebûna te, bînin mehdara te. Da ku bi zelalî, bi aramî, Dengê te bibîsin. Rûmeta te bibînin ya Xweda. Û dest bidin destê te. Destê xwe têkin destê te de hey Xwedan û te ji xwe re xilaskar qebûl bikin. Bibin, bi rastî bibin lawên te. Bibin zarokên te. Bi rastî ya Xwedan jiyana wan îcar parastî bê, di nav destê te de bê û soza te di jiyana wan de bi cî were. Mîhên min di nav destê min de ne û ti kes nikare wan ji nav destê min birevîne.